Tirkiye ku hewl dide cara pêncan operasyoneke serbazî li nav xaka Sûriye û Rojavayê Kurdistanê pêk bîne. Hem li qadê hem jî li ser masaya dîplomasiyê. Zor û zextên xwe yên li ser aliyan didomîne. Di vê çarçoveyê de serdana Wezîrê Derveyê Rûsyayê Lavrov bi Enqereyê û hevdîtina wî ya li gel Wezîrê Derveyê Tirkiye Çavuşoğlu bala hemû cîhanê kişan ser xwe. Lewra rojeva serekeya hevdîtinê egera operasyona ser Rojavayê Kurdistanê bû. Ya din jî vekirina korîdora bo genim û xurekên li benderên Ukraynayê bû. Daxwaza serekeya Enqereyê ji Moskovê ew e ku ew bo operasyonê qada asîmanî jê raveke. Lê dencema hevdîtinê de xuya bû ku her du alî negihîştine rêkeftinê. Türkiye operasyon yapabilir ama hani sadece bu Türkiye dikare operasyon pek bine. Li ev yek bes bi Rusya'ya re girê dayî nîne. Lewra Amerika û hin hesabên din hene. Ji ber şerê bi Ukraynayê û pêwîstiya wî ya bi Tirkiye re ez nebawerim Rusya zêde li dijî operasyonê derkeve. Loma jî qanehkirina Rusyayê wê zêde nebe O problem. yüzden yani Rusya'nın ikna edilmesinin çok problem olduğunu düşünmüyorum. Mijara operasyona ser Rojavayê Kurdistanê wek rojên berê êdî di siyaseta navxweya Tirkiye de jî zêde nayê behs kirin. Lewra li gorî HDP û beşekî muxalefetê. Desilat ne ji bo gefa ewlehiyê, bes ji bo destkeftiyên siyasî û hilbijartinê. Mijara operasyonê ji xwe re dike amûrek. Türkiye aslında Ji xwe operasyonên Tirkiye li ser hin herêmên Rojava dewam dikirin. Lê armanca Tirkiye ew e ku bi êrişên asîmanî operasyoneke berfireh pêk bîne. Lê ji bo vê lazim bû Amerîka û Rusyayê ku li herêmê bi bandorin destûr bidana. Lê em dibînin ku her du welat jî bi taybetî di mijara qada asîmanî de peyama erêkirinê nedane. Divê civata navdewletî rê nede vê şer û pevçûnê. bu çatışmaların önünü açmasın. Uluslararası güçler Ev mijar bûye mijareke pir birîsk. Li seranserê sînorê Sûriyeyê heremên ku Tirkiye lê bi bandora hene. Lê heremên ku roz bi hikûmeta Sûriyê re kontrol dikin jî hene. Heremên ku Amerîkî bi peyedê re kontrol dikin jî hene. Ji loma jî şerkirina bi van hêzan re dibe sedema dilgiraniyên ciddî. Ji xwe ji serî ve polîtîkaya Sûriyê xelet bû. Li gorî pisporan ji bo ku Tirkiye karibe müdaxeleyê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bike. Lazim e du aktorên kurewî, Rusya û Amerîkayê qaneh bike. Amerîka bi eşkereyî dide zanîn ve ew li dijî operasyonê ne. Rusya jî balê dikişîne ser rewşa îd dibû formata hevdîtinên Astanayê. Ji loma jî li gorî hin nirxandin û kulîsan, Tirkiye wê operasyona xwe bi paş bixe. An jî wê bi awayeke sînordar kirî. Êriş bibe ser hin deverên min bicû tel rifatê. Ömer Sönmez, Rûdaw, Enqere.